Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Gelek bawermendên hêja di bîde aborî de me hinek teshîhê mesela çêkirin dema ku dema ku adedê serê wan li ser serê yanî behrê wan û adedê serê wan li hevdû ne munqesim bin ka çawa çê dibin me me bûran me çêkir em hatî li vir sekinîn. Vêca we în tewafeqa eger behrên ku em didin xwedî behra û adedê serê wan muwafiqê hev bin. Yanî di navbeyna we de muwafeqet hebe. Sayîkê li reqemkê tê lêkvekirin. Hinga welê be duribe adedihî fîha vêca hingê em ê adedê we li wifqa mesele we de wifqa serê we din fema belexe sehhet mînhu reqem çi derkeve meydanê Em ê mesela xwe ji wê reqemê hel bikin. Mîsala ku dema wifqa ededê ruûsan hebe ka em berê xwe bidinê çawa ne. Ev e dayikek maye li şûn mirîkê ve û ev e çar mam mane. Dayik û çar mam mane. Me got dayik em ê çi dinê wextê zarokê meyîtî tune bin. Wextê ji diduwa zêdetir xwişk û birayê meytî tune bin, dayik sêyekê distîne. Ev e sêyekayê me dayê. Îmam li vê dê yê herî nêzîk ew e, ji wî pêştir kes nîne, em ê kin esebe. Û tu mesele dî nînin, em ê meselê ji behra dayikê girin, ev e sisêya wê me bir danî vê dê, me yek dayê ma çend, ma didu. Ma didu. Didu û çar serê wan çar in. Behra wan didu e. Evel wan nayê lêk vekirin. Didu li çaran nayê lêk vekirin. Nexwe em ê çi kin? Em ê wifqa serê wan kirin. Wextê tu çarê va çara li diduwa lêk vekî diduê derkeve meydanê. Nîvî heye yanî. Nexwe em ê nîvê wan jê kirin. Yanî em ê wifqa wan jê kirin. Wifqa wan çend e? Didu e. Wifqa çarê didu ye. Du cara sisê dibe şeş. Ew hanê bi şaşîtî nenivîsîne, ev der gerek şeş be. Ev reqema heya didu şeş e. Em ê şeşa lêk vekin. Ê şeşa nîvê şeşa çend e? Didu ye. Destê me de ma çar. Ê mam çend in? Mam jî çar in. Ev e her yekê me yek dawa û mesela me Çareser bî, mesela me hel bî. Di vê dê de di navbeyna behrên va mama û ededê serê wan de tewafuq hebî, me wifqa yekî li eslê mesela xwe da bû şeş. Mesela me ji vê dê hat helkirin û çareser bî. Mîsala ku di meselê de ewl hebe, me got ewl vê dê de tune bî. Yanî ewla me sên bi mesele de ewl tune bî kam fekir dema ewl hebe çawa çêdibe. Ev e zewc, ev e şeş keç, ev e dayîk, ev e bav. Zewc behra wî çend e zarok nînin, zarok hene çaryek e. Şeş keç ji duduwa zêdetir in behra wan sulusan e. Dayîk ji ku keç hene behra wê şeşyek e. Bav esebe ye ewilê be xwedîber e çimkî keç heye. Paşê jî esebe ye eger bimîne zaten mesele ew dibe esebetî tişkê nika bistîne. Em ê çawa çêkin şeş heye, sê heye, çar heye, dîsa şeş heye. Demekî ev mesela me nîvê çarê em li şeşê derb bidin. Wê bibe çend? Wê bibe 12. Em sisiyê li çarê derb bidin. Wê bibe çend? Wê bibe 12. Ê mesela me ji dazdeha ye. Em ji dazdeha lêk vekin. Çaryek me da zewcî bû sisê. Sulusan me da keça bû heşt. Sudus me da dayikê bû di du. Sudus me da bavê bû di du. Mesela ewl bî zaten bi ewlî bi asabetînî tiştî nagê bavê. Birayê delal mesela me em didin ber hev dikê di du di du çar bû 12 bû 15 mesela ewl ketê. Vê hinê em baş bizanîn. Dema mesele ewl bî em dev ji eslê meselê berdidin. Niha em ê dazdehê ji bîr kin. Em ê dazdehê ji bîr kin. Yanî Tirkî dibêjine em ê çarpikê avêjin ser dazdehê em vir de heç ku neyî. Wextê nebe mesela me bû 15. Ewla mesela me bû 15. Em fekin behê wan. Vê dide tunînin, vê dide tunînin, vê dide tunînin. Em didinîn ku şeş keçên û berê wan heştin. Heşt li şeşa bê kusûr nayê parvekirin. Em vedikin navbeyna wan de çi heye? Yanî muwafiqê hevê bi nisfê ne. Nîvê heştê heye dibe çar û nîvê şeşê jî dibe sisê. Navan wifqa wa heye. Wifqa şeş keça çend e sisê ye. Êne xwe em ê sisiyê li ewla meselê derdin. Sê cara 15 bû çend? Bû 45. Mesela me 45 wê hel bibe. Ê me got me mesela pê sisiya mezin kiribî. Sê cara sisê bû neh. Sê cara 24 8 bû 24. Sê cara di du bû şeş. Sê cara di du bû şeş. Neh 24 bû sih û sisê. Şeşî dî jî şeşî dî jî bû sih û neh. Şeşî dî jî bû 45. Mesela me ji vê hel bû çareser bû. Vêca وإن انكسرت على صنفين قوبل السهام كل صنف بعدده وإن توافقا رد الصنف إلى وفقه وإلا ترك. Dema li ser du sinfan em zanime vê regihêne no dema li ser du sinfan neyê parvekirin em fetkin sîhamê wa em fetkin ededê serê wa eger muwafiqê hev bin em red dikin bal wifqa wî ve eger ne em terk dikin. Kam fekinê ev got çi? Misala ku du sinf bin berê wan ne munqesim bin di navbera ededê serê wan de jî muwafeqet hebe. Ev e dayîk. Ev e şeş bira bira makin. Birayên ummê ne. Ev e 12 xuşk. Em vê meselê çi digirin? Şeşê digirin. Ev e şeş medanî vedê. Wextê em berê wa dîn wa şeşekê em didîn û sülûsê em didîn û sülûsanê em didîn mesele ewl dibe dibe heft. Me dev ji eslê mesela xwe berda ewla mesela xwe em ê pêgirin. Vê jî de me got du sinf in. Du sinf yanî di du ser şeşan nayê lêkvekirin, çar jî li ser 12 xwîşkan nayê lêkvekirin. Nexwe em ê çi kin? Em ê fekin vê dê. Wifqa vê heye? Heye. Sisê ye. Me sê bir jûr. Wifqa vê û çarê çend e? Ew jî sisê ye. Yanî 12 çarê em lêk vekin ew jî dibe sisê. Me ededê serê wa birin jûr. Di navbeyna wa ededê serê me birîn jûr de çi heye? Mumaselet heye. Nexwe em ê yekî xîçkin, em ê biya dîgirin, em ê bi eslê meselê din. Ev dî fekê me çizgî daye ser. Eslê meselê me darb da bû 21 ji 21 ev mesele çareser dibe. Sê cara yek dibe sê, sê cara du dibe şeş, sê cara çar jî dibe 12 û mesela me li vir çareser bû. Heta carekî dî em bigihînin em bigihîn hevdû bimînin xêr û xweşiyê de.